Gundê Şemê gundekî Kurdî ye li herêma Kobanê yan devera Kobanê ye. 27 kîlometra li rojhilatî Kobanê dikeve. Ev gund ji 75 mal yan xaniyan pêk tê. Hemû Kurd in û meriyên hev in, ji êla Eledînê ne. Karê çandiniyê dikin, mîna darên fisteqa û cûreyên din ji çandiniyê, xwedîkirina ajalan jî dikin. Xwe ev gund wek hemû gundên Rojavayê Kurdistanê û Sûriya bi giştî gelek jî jê koçber bûne. Hêvî me ku her kes vegere ser hêlîna xwe. Ev agahî ji kesekî ji gund gehişt me û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê, dîroka îro 21 meha çarayê 2025 silav û rêz ji miletê me re gundê Şemê û hemû Kobanê. Silav û rêz.